hilbijartinên şaredariyê da tî raya xwe bide kîjan partiyê? AK Parti. Tî hilbijartinên şaredariyê da raya xwe bide kîjan partiyê? Ez ê qulamış nakim valla. Çünkü perdede haksızlığı hey nabe. Merhaba. Di hilbijartinên şaredariyê da tî raya xwe bide kîjan partiyê? خودی لآمدی zaten ve aybek. Bisyarı ki aybe. Dem partiye peveter amadan çıkası. Rasti kimasi ki her giringe yani amrabım dem partiye gidi. Ziyadetlerin ve kayyuma hunzanın evesi sale emsi jarab hilbijarin le eş başkanı Mehmet girtige dağına. Rasti hem kendi bere xodane diro ki ji çend zulm zordarin metetkirini. Ziyadetlerin evesi dönem mesela kayyum meştetkirini. Amış vet dem partiye pevte neden çıkazı? Ahmet'e biten le kijan şehrime bajarime kurda biten am büyük bir tane dem partiye. Dem. Ji bo çi dem? Ji bo ku partiya me ye. Tî yê bide kîjanê? Dem. Ji ber ku partiya me ye. Di hilbijartinên şaredariyê da tî raya xwe bide kîjan partiyê? Ez rê xwe bidim xwe. Ya te kîjanê? Em Dem Partîsî. Ji bo çi tî yê bide dem partî? Ji bo xwe, ji bo zimanê xwe. Ez ji bo ya bidim. Partiya Kurmanca benim kerezi. Dem Partisi. Hem Dem Parti'ne, hem aile sırayla Dem Parti'ne. Ji bo çi dem partî? Bu şu parti ama hem kurmacı parti ama başka. Bizi serok. HDP. Dem Partisi. Ji buna xelkê xwe, ji buna welatê xwe, ji buna kayyumên bide Dem Partisi. Ez ê bidim xwe. Ya te kîjanê? Amin HDP. Raya xwe didim xwe. Ya te kîjanê? û herkes zane. Di hilbijartinên şaredariyê da tî raya xwe bide kîjan partiyê? Ez ananı kar bêjim. Çima? Na ez açık nakim. Bidim kija parti. Ez ê dest yok bidim ser ujdanê xwe ez ê bidim. Başka şikî tu neyê. Kîjan partî nêzîkê te ye? Kija nêzê min e? Yani tî yê bide kîjanê? Wa miştera got wallahi dimet em jê fehm nakin. Ez te fehm dikim tu fehm nakî. Ji me re navê hewce ye. Wallahi gayet zanibî. Tamam. Xatirê te. Valla parti Dem Partisiye me. Ev edin etişkekî nizanim valla. Nam tunem bixin da nû ez zatim wê nar ava narê dide. Mi got çi qat divê 40 milyon aperê me ew. Ez va halê digerim valla ez bêjim çi. Deme başarın çaretini ki. Ji bo çi tî yê bide demê? Bu hem dukha. Evet kenardaki şoziye şüphelemiştim. Gerçekten de. Di hilbijartinên şaredariyê da tî raya xwe bide kîjan partiyê? Xwedê. Ben HDP veririm. Yani dem partî? Dem Parti. Kızım ez ê bigirîm kija partiyê tahmînate. He? Mervkî xîret bera heberde de vana. Ez ê bidim partiya xwe. Hem abşir be mal bira be mal. Ma ne Kurdum? Dibên Kurd tune ne? Ez Kurdum wexta kurayê hilbijartinê ez herim ser sindoqê ez ê destê xwe bidim ser ujdanê xwe ez ê bidim be partiya xwe. Welew pîs be jî ez ê bidim. Nadim MHP, nadim Türkeş. Tamam. Haydi bixatirê. Ê meşxu beliye. Kîjan e? Em zanê xwe. Ê ma we Diyarbekirê kiye beliye. Heta îro kî biye. Raya xwe nadim tu kîjan partiye. Ez bidim ki. Dem Parti. Çima dem partî? Dem demokrasi her şeyi şey yapıyor onun için. Ez nadiye kîjî. Çima? Çima yek ji mir nav. Raya me belliye. Ciyê me zî belliye. İnşallah em bidin raya xwe em bidin xwe. Em bê azadî bê aşitî em bidin partiya xwe. Partiya me dem partiye em bidin partiya xwe. Xeyim me ya xeyim ne başı işte ne başı. Boy wî boy aşitî boy azadî em daxwaziya xwe partiya xwe em bixwaz. Bidin Dem Partiye. Ji bo çi tî yê bide dem partî? Kurmanca me raya bidin xwe. Eyvallah dizanim bidim kîjanê. Bidim. Ez ê bidim xwe her hal. Kîjan e ya te? Ne zanim. Dem zaten. HDP. Ji bo çi dem? Boy aştî boy her tiştekî dem. Zaten serokê me boy adaletsiz hatine girtin. Boy wî dem. HDP. Dem Partisi. Ji bo çi dem partî? Valla ava me ya loma me bidinekî. Partiya me em bidin wî. Ez valla dilim ki xwesta dedim wî. Ez kî bime dedim xwe. Ez dedim xwe ez nazim kesê dinê. Te fehm kir? O kadar. Başka ez dibê biçin. Lê hema navê wê jî bêje. Goy tu zanî ez çi me? Ya vay mi got ez kî min ser dedim xwe. Tek kelime. Başka kî çi dibê bira bibê. Velew ki filê jî filê min e. Tek kelime. O kadar. Ez nadim ya kîjî. Tî yê bide kîjanê? Wala ama kîja ji mir be bidim ya. Kîjan ji te re baş e? Her du ji mir ne baş. İlege ji mir nekire. Feyda ji kîj netiye. Ez bidim Demê. Dem Parti. Ji bo çi dem partî? Partiya me ew me emin em çima bidin kesedinê ki. Ev ya tamamê
Ahmet Eral Bejim partiye me dem partiye. Bırak dem parti kad. Ne bileyim partiye xwe. O ne belli ancak Xweda zan. Tiye raya xwe bide kîjan partiye? Ay herkes nadım. Ez ya nikarim beşim yani eve kamine. Biraz mila bimine. Jimene jî bêje. Nale ne kazım beşim. Ne belli. Em dedim dem partî. Ji bo çi dem partî? Ji bo wekevî, ji bo biratî, ji bo aşitî. Tamam. Tu dide kîjanê? Aynı. Roj baş. Em kurmancı mecbur bidin xwe. Başkan me bidin ki? Hadi ja bra me bikuşun. CPV. Hadi xatirê we. Ez yew partî zî o nêdonu bide. Çima? Ez yew zî raş nîbûnu. Tê dizûrî. Me heyê rû nî diyo fayda çew zî marçînî biyo. Me hemaz rezîl bên, hemaz rezîl bên. Me mekteb wend û ez anî boş digêreno. Ay semder ez nêdon. Spas. Dem Parti. Çima dem partî? Partiya me. HDP. Navê HDP biye dem partî. Fark nakıcmera. Çima dem partî? Yani partiya me. Çerci bibe em dedin yani. Var. Tu dide kîjanê? İnne belli. Li bijartinên şaredariyê de tu raya xwe didî kîjan partiye? Sen dedim kîca. Dim xwe. Ya te kîjan e? Emine. Selahattin Demirtaş canım. Hayatın zannemdin ki. Hema bêje. Eme belliye, Diyarbakır belliye. En az nabêje. Tiye raya xwe bide kîjan partiye? لازم بدنا دابي عافية حياة مريابة ويا بيفتنا كاسي Ez evdim HDP. Ehre Dem Parti. Çima tu yê bidî dem partiye? Şxwe em berê didibra em yana ka jî bidibra. Em jî hes dike belaberî. Ayla me giş didibra zaten. Eriye xwe dedim xwe. Ya te kîjan e? Az zalim bekeceğim. Dedim DTP. Gerçekten dedim DTP. Ya partiye meyi. Meşabe xwarin derxistik em dedim DTP. İronir ruhak icat buyam dedini. İlgâ yapmış merahey partiye dedini nain memeze nakin. Zedim partiya xwe. Nizanî qey icab nake ki. Partiya te kîjan e? Partiya min ezim. Fem ki zanibî ki. Hadi xatirê ve qevet beşwere. HDP. Dem Parti. Dedim Dem Parti. Çok dedim ev edin. Hayatta ne aldım? Hayatta ha. Çima dem partî? Dem Parti emeği, kurman canı emeği. Çı bu pis boz emeği, rand boz emeği. Parti emeği. Ebdine ki belli yani. Kîjan e? Tuzani ki jane. Partiya me ki jane. Navê bêje Navi HDP. Ya emra xwe dedin xwe yani. Valla gerek nakem her bêje. Yani em ne vana kabul dikin ne İslamiyet'e wan kabul dikin. Xazî bira deng her tamamı devleti. Hadi valla. Ez kurmancı haberdim. Rayımın belli ezdim ki Selahattin Demirtaş. Em her daim büyürane. Tiye raya xwe bide kîjan partiye? Nadım kesici. Dem Parti kan başka ne? Hazarca ibare bir serisi bir jibabısın ile mi budun xwe. Kesinlikle vazgeç bu tüneyi. Kısmet. Tiye bide kîjan e? Dem Parti, Dem. İn permayı, Xwedê zanim. İşte bikim. Bike. Dê li bijartinên şaredariyê de tiye raya xwe bide kîjan partiye? Ez ê bidim Dem Partiyê. Çima dem partî? Dedim. Xaniye me şawtan diye. Devletê. Ana aslında haber nadı. Ha? Partiyem tüne. Çima? Ha? Ne partiyem tüne. Tu dide kîjan e? Em dedim xwe. Bu da AK Parti. Çima AK Parti? Tercihimin Lüye. Bir kîjanê. Kîjan xweş e. Tu dizanî He. tê kîjan e? Em nadı Tayyip Erdoğan. Lê tê bide kîjan e? Instagram'a em bir kîjan mi bidini. Dilê me kê rabixwazem bidiyo. Kî bibe ew e? Kî dibe? He? Qalpê me dayê. Ona maçı ne dönüyor? Maç yer nüşte marre ko ne dönüyor? Mana dön AK Parti, mana dön APT, mana ne dönüyor? Ma neşin işte ma neşin, ma kurtiz holni. Ma kurtiz başni. Tafam ke? Valla kurtiz başni, mana dön AK Parti, mana dön APT. O ma neşin, car ma neşin. Herhalde dedim Kürt'e xudum kiyezi. Jme peşte ben kesiyor Allah be xode zaneci. Raya xwe nadim yekî bidim kê? Çima nadî? Nadim çi xêr ji wan diye. Ya tabii yekî xirabtir e. HDP. Çima dem partî?
از دم AK Parti'ye kıyacağım. Az AK Partiliyim. HDP. خب partiye veli HDP. Lan keskiş. Ama bedin HDP tabii ya. Dem Dem Parti. Bijartin şaredariye da tuye raya xo bide kîjan partiye. Dem. Çima dem? Ji ber ku dem devam eye. Tiye bide kîjan? Ez ji bidim dem. Ne zanım? Valla ne Bedin HDP. Ez hiç kullanmış nakim. Çima? Günahkar oluyorum. Raya xo bide kîjan partiye? Raya xo bidim raya xo. Dedim Kürda dedim ki. Ma yedi besle AK Parti hani serime. Çani serime nani serime. Ne sabime çimek. Edina çimek de beji. Çünkü ben hemen mektebe jam tişki bu khoyne hem nabın tişki. Millet üniversite khoyne de se üniversite khoyne nabın tişki. Ana sabici edina çim mektebi. Zaten perimetre ki hem peri wanji bir şeyin mektebi. Hatta ki kemi avabınıza. Gerçi hatta milletim ava kerbe emi kerben suvar ben ama edikani. Hadi çeke. İnşallah emi bidin wan. Emi bidin khoy yani. Hadi spas. Spas xoş em spas dikin.